Merheba dema we xweş be. Helbesta 22 diya sayfa çilî helbestek ji dîwana Hezînê Batkî. Dixwazim bi dengê xwe ji we re bixwînim. Belkî heval û dostê me yê stranbêj û sazbend bi meqamê min weya meqamkî di ji xwe re lêxin û bêjin. Belê. E dünya tevde li min tarî gelek caran xema xwarî hêvî ji te û sed zarî hezênim ez bi sibê re. Ji fecran heta êvaran ji ber te kir nalên û hewaran pirî dûrim ji nazdara êwan birîndarêm ji yarê re. Li pişta xwe girêda tûrî parse bikira derî bi derî yarê parek bida serî min binihêrta li bejnê re. Dîn û sewda li me her dem bêhiş digerim sersem dixwim eziyet û qehr û xem spasdarim ji Xwedê re. Bi çavê rej îşaret kir me ya eşqê pêşkêş dikir nav û hinava tevjêkê were helal e qetla hezîn jê re. E cîhan tevde bibe şahî bibe mîr û padîşahî Dünya bêyar çi bikim mayî min divê bibim heval bi yarê re. Helbesteka din di hewa bavên ser hevdu helbesta 21î û sehîfa 39. Ev helbest di zîndanê da bû, dervayê Tirkiyê di zîndanê da bû, min ev helbest ew çax çêkiriye. Nêrgiza derket ji axê wê de wexta seherê Ruhnî daye li birc û heywan wek ruhniya qemerê Bişkivîn pelê nêrgiz çi kulîlka vê serê Bi heyrana te me nêrgiz ewa lê vê şekirê. E bejna rihanê zirave di mêrga de xemilî E bêhna xwedayê erd û esman hemî tê de kemilî E ji nav cergê kula derxin rahet bikin vî dilî Heye carek ez bibînim welatê xwe ewilî. Herê nêrgiz mane bes e li nav dahlê xwe dihejînî, van giyayê sor û hêşîn li dora xwe dicivînî, dilê van hemû evîndaran li ser xwe da dihelînî, wek min bi xem bûya tu car te nedibû hêşînî. Ey gelî şax û darê mil welatê bilind, xweziya min carek bi we teyra li ser we dixwend. Têra tê dengê şalûr, bilbil û pepûk û kund, ez li vir ser we bigirînim heliyam wek çira û fênd. E çi xweş e ew zozanê yarê li min kiriye silav Koçera pez jorda berdan hanî ser wî delav Xemiliye bejna şivan la milayê kulav Wexta tê bîra min dişewtîne cerg û hinav. Hezîn çi qewimiye çi hal hatiye serê te Yarê sozek te re dabû ew ê rûnê li rexê te Xwedayê bê heval û dilovan îmtîhan hanî li te Ka bi sebre yan direve çi xweşî û qîr tê ji te. Meznahî û îlm û zanîn tim pîroz be ji vî xwedanî Di van şev û rojê ku ez kirim zîndanî Eqlê selîm û misteqê ji serê min dernanî Besta gotin bi hezînî gelek sewran pê hanî. Dem baş xatirê we.